Bi rastî wekî taybet di hundirê şoreşa Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî de li gel me ne tenê ji bo meha mijdarê em vê rojê esas digirin. Yan jî ji xwe re dikin wekî pêngavekê ji bo çalakiya. Esas em meha mijdarê ji bo bilindkirina tekoşîna xwe em digirin dest û li ser vî esasî em nêzîk dibin. Bi rastî yanî di daxuyaniya me jî dehê mehê hat dayîn yanî hemû menasên rêxistinên jin ya çalakiya daxuyaniya xwe dan. Daxuyanî jî bi hersî ziman hebû. Esas em di îsal de dixwazin teqez li ser bi felsefeya jin jiyan azadî xwe biparêze. Çima me ev girt û çima me esas da xwe parastinê? Ji ber esas felsefeya jin jiyan azadî ya ku ji mîmarê azadiyê ji Rêber Apo wekî wekî sloganekê pêşkêşî tevgera jin hatiye kirin îro bûye felsefeyek. Yê esas çawa jin vegere xwebûyîna xwe wekî jin û jin bi xwe jiyan be û jin bi xwe azadî be. Ne tenê jiyanek azad be. Ji bo vê yekê em bêjin jin jiyan azadî felsefeyeke îro di Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî de belav bû. Îro bandoriya xwe li Rojhilatê Kurdistanê jî kir. Şoreşa em bêjin keziyên ê jinên nava tekoşînin û berxwedana Rojhilat jî û her wiha mesela em bêjin li hindê bi xwe jin jiyan azadî wekî felsefe girt. Ji ber ku ev rastî ye. Demê ku jin xwe nas bike wê watedayîna jiyanê daha bêtir cihê xwe bigire wê azad jiyan bike ji ber ku di esasê gerdûnê de jin demê ku tê azad tê jiyan kirin û xwe parastin. Di xwezaya gerdûnê de jî em bêjin çi em bêjin şîn şînahiyek be çi lawirek be Xweparastin di xwezaya wan de ye. Ji bo vê yekê jin jî pêwîstiya wê bi xweparastina kesekî ku wê biparêze nabe. Gerek e ew xwe biparêze ji hemû aliyan. Ji hişmendiya baviksalarî ya ku kevneşopiyên dane avakirin ku cudahiya di navbera jin û zilam. Cudahiya di navbera jin û zilam de ne cudahiya hişmendiyê ye, ne cudahiya fîzîkî ye. Tenê cudahiya zayendî ye. Zayendê jin û zilam gereke tersî hev bin ji bo ku encama zêde xwe zêdekirin bigirin dest û û xwezayî ku yanî xwezaya jin û zilam nabe ku wek hev be. Û û û li ser vî esasî civakê kotiye jin nikare xwe biparêze, jin gereke zilamek wê biparêzibe, destpêkê ji koletiya bav û bira derbasî Jiyanek dîtir bibe ku hevjîn û malbata hevjîn e. Yenî tenê parastin di van aliyat girtiye û demê ku jinek karibe bixwîne, karibe hinekî di milê zanistî di xwe pêş bixe jî sînorek ji wî ji wê zanistê re heye jî. Ne zanista rast e. Ji bo vê yekê li di şoreşa me de Zanista jineolojî esas hat girtin û îro zanista jineolojî wekî minhacekî, wekî peymangeh, wekî akademî tê vekirin û wekî sîstemekê jêr heya jor tê birêxistinkirin. Di bi vî awayî jin dikare hemû aliyan xwe biparêze û her wiha ji xwe Artêşa me jî wekî artêşa YPG xweparastin di hemû aliyan de, di aliyê sîlah de, di aliyê pênûsê, di aliyê aborî de, di aliyê civakî, di aliyê çandinî de, di aliyê çandê bi xwe de, di hemû aliyan de jin çawaniya xwe biparêze. Me li ser vî esasî hemleyê xwe dem dirêj kir. Ji bo îsal bi taybet esas ku em çawa karibin semînerê xwe ne ku Tenê em bêjin ji Roza Luxemburg heya Sakîna Cansiz heya roja me nî îro, îro em jiyan dikin. Tundiya li ser Hevrîn Xelef hat meşandin mînaka herî mezin e. Her wiha em dikarin di aliyê em bêjin zewaca bi temenê biçûk, pirjinî, em bêjin herêmê me nî rizgarkirî mîna em bêjin hol, em bêjin em bêjin Reqayê, Dêrizor herî dawî Baxozê, Ev jinên ku bi DAIŞ'ê re jiyan kirine tundiya herî berbiçav e. Hewcet nake ku mirov vegere dîrokê. Lê rastiya ku wê jî heye dîrok xwe dubare dike bi rengekî nû. Li di şoreşa me de bi sîstema hevserokatî re esas guhertin û veguhertina hişmendiyê û her wiha azadiya jin ne ya lîberal ya ku li dervayê çêbû yan jî em bêjin li rojavayê Ewropa û Amerîka û her wekî din hatiye çêkirin. Azadiya jin li ser esasê guhertin û veguhertina hişmendiya zilam û azadiya civakî em digirin dest. Ji bo vê yekê hemleya me wekî semînerên ku bê dayîn me wekî Komîta Perwerdeyê bi taybet ya Kongra Star û hemû rehendên ku pê ve eleqdar û û hemû rêxistinên me nî jin esas semîner ji ji gund heya bajaroka heya taxan heya heya bajaran semîner li her deverekê bê dayîn û li her saziyekê bê dayîn semînera tundiyar ser jinê. Her wekî din perwerdeyê zilama werin vekirin. Perwerdeyê zilama li ser sê mijarê bingehîn werin dayîn. Zagona malbatê, hevjiyana azad û zayendperestî. Ji ber ku rastî pirsgirêka azadiya jin pirsgirêka hişmendiyê ye. Gelek jinê me jî di milê hişmendiyê de terzê zilam belkî di şekil de jin bin ama di koletiya ku li ser jinê hatiye meşandin dihêle Êdî hêdî hêdî terzê zilam bikar bîne. Sankî ku zilam mirovekî azad e, ruxmî ku jineke kole be wê çawa zarokekî azad bide afirandin yan bide xwedîkirin yan bide mezinkirin. Çalakî yenî komxebat li seranserî kanton hemû kantonên di nav sîstema menî Bakur Rojhilatê Sûrî de her kantonek komxebatekî dide meşandin di milê Kongra Star û her rêxistinek, her saziyek, her meclisekî partiyên siyasî jî ew jî komxebata didin meşandin û li ser asta hin rêxistinê me jî panelên berfireh tên meşandin yanî ji komxebat berfirehtir panelên berfireh ji bo ku misogeriya destkeftiyên şoreşê jî bê parvekirin û roja tundiyê jî li ser esasê wê esas wekî taybet wekî Meclisa Perwerdê esas konferansekî sosyolojiya azadiyê hat çêkirin. Komxebatê me jî wê di bingehê sosyolojiya azadî de be. Yanî komxebatê ku wê werin meşandin hin ji wan dest pê kirin hin ji wan jî hîna wê bên lidarxistin û bên meşandin. Ji bo vê yekê wekî jin Ne tenê tendirê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî, jinek li Îranê bi, li Bakur bi, li ku deverê Kurdistanê bi, li ku deverê Bakur Rojhilatê Sûrî bi, li ku deverê Rojhilata Navîn bi, li cîhanê bi, jinek li ku derê tundiyê bibîne, gerek e ku em li ser xwe bigirin dest. Ji ber ku pêwîstiya me bi yekîtiya jin re û em bi hev re xwe ji tundiyê xelas bikin û meşa azadiyê û govenda azadiyê geş bikin. Di deverekê ku welatê me di nava dagirkeriyê de ye. Ancak bi felsefeya jin jiyan azadî em karibin xwe birêxistin bikin û em vê dagirkeriyê vala derxînin. Niha dinya hemû belkî li ser me digire dest ku tenê di asta herêmên me de Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî hatiye dagirkirin. Lê nayê ji bîr kirin. Ji ber ku felsefeya jin jiyan azadî dibêje gerek e ku em azad jiyan bikin. Heya ku herêmek me dagirkerî be, heya ku jinek mafê xwe nas nake, heya ku jinek hîna jî teerudî kuştinê dibe, teerudî îxtîsabê dibe, teerudî fihûşê dibe, wê demê ev felsefeya me wê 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 negih armanca xwe nî dawî. Ji bo vê yekê bi felsefeya jin jiyan azadî em karin bi hev re kom bin. Pêwîst nabe ku em bi milê em bêjin zêhniyetê me hemû yek be. Lê eşqa me ji azadiyê re gerek yek be. Felsefeya jin jiyan azadî vê yekê dibêje. Bi bi hebûna bi hebûna Kurd, bi hebûna Ereb, bi hebûna Siryan, bi hemû hebûna hemû pêkhateya bi çanda bi çanda her jinekê bi hev re jin jiyan azadî di tê afirandin. Felsefeyekê felsefeya jiyanê ye. Ne tenê sloganek e, ne tenê em bêjin di nerînekê de yan jî nezeriyekê de, teoriyekê de tê pêkanîn û derbas dibe. Esas felsefeya jin jiyan azadî xwe dispêre zanistê jin. Jin xwedî zanist e. Jin bi xwe gerdûnek e. Gereke vê vê esas bigire û û vê gerdûnê bi rih bide. Ji ber ku rastî zayendekî bê rih mirî ye. Esas felsefeya jin jiyan azadî vê yekê digire. Ji mirinê jiyanê dide afirandin.